Pêşengê ahêrê dawî ya li qesra Çîpolê ya li Roma ya bi navê hîpoteza Metaverse hunermendên mezin yên berê û hin hunermendên dijîtal yên herî nûjen li ser qada navnetêviyî ya vê hunerê dike nava axaftineke. Karên hunermendên bi nav û deng yên berê û yên civan bi hev re têne pêşedan. Damezranerê pêşengehê armanc û şêwaza pêşengehê raberdike. Il concetto fondamentale della mostra Konsepta bingehîn ya pêşangehê di navbera fîzîkî û dijîtal de dorvegereke kurd çêkiriye. Bi rêya pêşandana berhemên dîrokiyên wekû wêne, peyker û piştî çend metreyan berhemên bi tecrübeya dijîtalî hatine afrandin. Mîvan bi cireyek laboratuvariya siberojê dikevin hundir ku bo tecrübeyeke mîna ya di salên pêşte dikarin bibînin. û têgihiştineke nûjen ya hevdem ya rastîn û nerastîn dide wan. Pêşengeh bi bêşa ayola çîrokên avjenî dest pê dike ku ji hêla Fabio Compietre û Paolo Di Giacomo ve hatiye çêkirin. Hêlaneke taybetî ya ku di hêle mîvan di navbera cîhanên rastîn û dijîtal de herin û werin. Simon Cînî dibêje mîvan heyranê karên ji serdem û çandên cuda dimînin. Lê destnîşan dike ku hin berhem dişibin hevûdin. concatenato. Non esiste Her tişt bi hev vegirêdayî ye. Tu nûbûneke ku ji paşerocê hatiye veqetandin tune ye û tevahiya vê pêşangehê vê yekê derdixe pêş. Hunermendên mezin herdem afrînerên cîhanan in û em karên afrînerên peyker, wêne û yên dijîtal, nûjen, teknolojîk bi hev re pêşkêş dikin. Peykerê navdar formên bê hempa yên berdewamiya li esman ku ji hêla Umberto Baccioni ve hatiye çêkirin bi bîranînên derbazan yê karê Mario Klinman re diaxife. Berhemek pêşeng ya ku bi jîriya çêkirî afrandiye û destûrê dide ku bi rengekî xweser rêk û pêk bêsînor portreyan biafirîne. Serokê Wexfa Sütuna Sêya dibêje huner girêdayî tevahiya jiyana mirove. Manifesta nel contesto Huner di çarçoveya ku mirov çawa kar dike û dijî de xwe nîşan dide û yên ku bawer dikin ku ev cîhana nû ya ku bi internetê, bi Google û her tiştê ku em rojane tê de ne wê dawiyê lê giyanê afirandinê bîne şaşin. Bereva jî vê yekê huner îro li vir tê pêşandan bi hizra zanyarî dijî û xwe nîşan dide. Di dawiya pêşengehê de karê Refik Anadol heye ku bi rêka algoritmayan ve çêkiriye. Pêşengeha hîpoteza Metaverse di 5 Nîsanê de li qesra Çîpolê ya li bajarê Roma hat vekirin û wê heta 23 tîr mehê bidome. Özlem Yasak, Dengê Amerika.